Li Rojavayê Kurdistanê binpêkirînên ciwanên şoreşgeriyên faşîst di dermafê Milletê Kurd û partiyên siyasî yên Kurdî berdewam in, bê ku encamder û pêkînerên wan werin siza dan. Li bajarokê Til-Temir jî ciwanên şoreşgeriyên faşîst êrişî nivîzgeha Enekesê kirin. Di çarçobeya berdewamiya êriş û binpêkirinên ciwanên şoreşgeriyên faşîst yên bi ser nandozên PKK ve di dermafê Milletê Kurd de nivîzgeha Encumena Xwecehiya Til-Temir ya Encumena Niştimaniya Kurdî lê Sûriyê rastî êrişê bikeviran ji alî faşîstên ciwanên şoreşger ve hat. Gel û pelên di nav nivîzgehê de hatin şikandin. Ew jî bi mebesta rêgiriyê li vejandina salvegera koçberkirina Mala Mustafa Barzanî Nemir ku amadekariyên wê dihatin kirin. Ev e necara yekeme ku ciwanên şoreşgeriyên bi ser nandozên PKK ve êrişê nivîzgehên Enekesê dikin. Beriya niha jî çend caran êrişê nivîzgehên xwecehiyên Enekesê di deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kirine û ev kiryar û êriş û binpêkirin bûne sedema rawestandina danûstandinên Kurdî. Her di vê derbarê de nandozên PKK û mîlîsên PYD ji bo veşartina rastiyan û armançkirina pênûsa azadiyê û nihiştina dengê azad di proseya revandina çalakvan, medyakar û alîgirên Enekesê û kesayetên siyasetmedar berdewam e. Ya herî dawî jî tenê di mehekê de sê peyamnêrên rêbazinûs û arkê revandin û ta niha cih û çarenivîsa wan nediyar e. Li aliyekî din mîlîsên PYD û ciwanên şoreşgeriyên faşîst û nandozên PKK di revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî de berdewam in. Şirovekar û çavdêrên siyasî dibêjin ku mebest jê ew e valekirina Rojavayê Kurdistanê ji xelkê wê resene, qedexekirina jiyana siyasî ye û çandina tirsê di dilê xelkê de, da ku her dem ji gotina rastiyê bitirsin.